Silav ji bo te. Dixwazim hinekî atmosfera wê festîvalê ji te nas bikim. Kî beşdar bûye, di hundirê wê festîvalê de çi hatî hazirkirin û kî bi lidarxistina vê festîvalê rabûye? Belê Bêrîtan dema te jî xweş be. Îro duyemîn festîvala çanda netewa demokratîk ango çanda gelan li Girê Moza li cihê herî dîrokî yê ku dikeve yey girêdayî bajarê Amûdê ye li vê derê têya lidarxistin. Bi serperiştiya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê ev festîval hatiye birêxistinkirin. Ji xwe ev festîval ji sala 2023 ya yekemîn hate lidarxistin. Diviya bû di sala 2024 an de careke din ya duyemîn bihata lidarxistin lê her ji ber êrîşên dagirkeriya Tirk ma ji ber vê îro roj ya duyemîn li dar dixine. Ji xwe niha hûn weke li vê derê dibîne ji xwe mêvanên hazir jî ji xwe yek ji kesayetên herî ku girîng li vê derê endamê hevserokatiya desteya Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl vir hazir e, her wiha Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê hazir e, Desteya Çandê hazir e. Dîsa jî yanî ev mehrecan reng bi reng in. Hem li aliyekî pirtûk hene, weşanxane hene, li aliyekî çêkirina xwarinê heye, li aliyekî karê destan ku hatiye danîn çêkirin heye. Yanî gelek Cûr be cûr ev mehrecan îro tê ya lidarxistin. Dixwazim hinekî behsa bernameya wê jî bikim. Ji xwe dibin dirûşmeya bi pirrengiyê em ê çanda Sûriyeyekê em ê bi pirrengiyê çandên me Sûriyekî demokratîk ava bikin di vê dirûşmeyê de tê ya lidarxistin. Ji xwe niha ana dest pê kir divê heta saet çaran jî belkî berdewam bike. Ji xwe niha axaftin bi navê Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê Hesen Şerro axivî. Her wiha navana bi navê Desteya Çandê Kantona Cizîrê Feryal Çûlî wê biaxive. Dîsa jî hem komeke folklor ji pêkhateyên Ermen, yek ji pêkhateyên Ereb, yek ji pêkhateyên Kurd, yek jî ji yên Suryan wê folklora xwe ango hunera xwe li vê derê pêşkêş bike. Her wiha dawî de jî wê xelat werin dayîn. Dîsa jî li vê derê pêşîngeheke wêneyên hatiye danîn. Ez ê niha ji mîvanê xwe bipirsim, Hevserokê Tev Çandê ya Kantona Cizîrê Kedar Hisên. Bi me re hazir e, ew ê jî hîn zêdetir ji me re behsa girîngiya vê mehrecanê û armanca wê bike. Mamoste Keder Keremke vê derê. Roj baş. Dema te xweş be mamoste Keremke. Sabah el xêr. Roj baş. Tadamana ma cemî el mukewinat. Behsa vê mehrecanê bike, ev ya duyemîn e tê lidarxistin. Çima we dixwest bi taybet li vê devera dîrokî li dar bixin? Girîngiya vê mehrecanê îro çiqasî heye ku çanda hemû gelan hevdu re tê kom? Ser çavan bi xêr hatin ji bo we ji bo hemû temaşanên Ronahî TV. Em vê festîvalê li tevayî gelan pîroz dikin. Festîvala duyemîn a Çanda Netewa Demokratîk me xwest her du sala carekê em çêkin. Sala çûyî hat derengxistin ji sedemên êrîşên dewleta Tirk ser Bakur Rojhilatê Sûrî hat kirin. Dîsa heman demê cih me yanî cihê wê li vir hazirtiyê wê hatibûne kirin. Lê ev ne her du sala carekê hemû gel bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe, bi cil û bergê xwe, folklorê xwe, bi tûrasên xwe ê ku sedê sala bû hatibû qedexekirin, di riya dewletên desthilatdar ê mêjiyên ku Yek qalib digirtin dest. Ê bi vê projeya Netewa Demokratîk ya bedenayê Rêveberiya Xweser e. Çanda Netewa Demokratîk ya ku di heman demê bingehê vê projeya Netewa Demokratîk me xwest bi vî navî bi biratiya gelan em vê festîvalê lê dar bixin. Tê de ji xwe hemî reng wekî taybet Kurd, Ereb, Siryan, Ermen cihê xwe tê de digirin. Bi komên xwe yên hunerî, bi çanda xwe, folklorê xwe, bi tûrasên xwe li vê dê pêşkêş bikin wekî pêşengehên em bêjin tûrasên gelan. Ev festîval ji xwe tê de weke rengê xwe rengê xwe ser jî tê de heye wekî Hîlala Zêrîn. Tê de wekî Koma Zîlan a Dirbêsiyê ye, wekî Koma Artsax a Ermen a, Koma Yersûsa ya Siryan a, Koma Kurdî, Koma Şehîd Zîlan me got xwe Koma Pêkhateyên Ereb ji Tebqa Duret El Furat hazir dibe. Ji hemû renga me xwest li vê dê wekî îfadekirina çand û huner li vê dê ser vê dikê. Bi hev re di nav vê gelî de mesajekê bidine gelê Sûrî. Tişt hene, xwarin heye, pirtûk hene. Rast e, vê dê wekî mersem şêwekarî gelek her du şêwekarê me bi 20 tabloya tevlî bûne. Li vê dê pêşengeha pirtûka heye û gelek rengê wilo. Em dixwazin vê mesajê bide tevayî gelê Sûrî îro çawa li Bakur Rojhilatê Sûrî ev gel bi hev re jiyan dikin, bi nasnameyê xwe, bi çandê xwe, bi hev re di nav sîstema rêveberiya xwe ser de bibe mînaka Sûriyê ku demekê me xwest. Ji xwe jî gelê me yên Sahil û Derzî û Şam û derdor jî tevlî bibin. Ji ber rê girtin û van meseleyên pevçûnên ku heta niha levhevhatinek çênebûye di Sûriyê de, ji xwe hemû sedemê wên ev in ku nikarin va gela bêne gel hev, va çanda bêne gel hev û hev re jiyaneke azad wek hev bi hev re ser vê erdê bijîn. Ev jî mesaja me ji bo tevayî gelê Sûrî û Rojhilata Navîn e ku em dikarin îro li ser lingê xwe bisekinin bi saya hêzên me yên Sûriya Demokratîk û bi fikra Rêber Apo ya ku îro banga aştî û civaka demokratîk bûye rojev li Bakurê Kurdistanê. Em ji vê jî silavê xwe ji bo hemû hevalên ku vê projeyê destek dikin û em vê projeyê di va festîvalên wilo de em bikaribin bi vê projeyê bi vê fikrê Rêber Apo ku dayî pêş em xurt bikin û geş bikin. Tevlîbûn çawa ye? Hem tevlîbûna gel, hem tevlîbûna çandan, hem ya koman. Rast e ji xwe hemî komên me tevlîbûna gel jî di bin konan de ne dibe ku li vê dê ser Kursiya xuya nekin. Çiqa me hewl da ku werin tevlî jî bibin. Lê ji ber ku pêşengeh hene hatine tiştê xwe wekî pêşkêş bikin gel di nav de û hin jî gel tê yanî dizanin heta saet çar îro li vê dê vekiriya. Em careke din vê festîvalê li hemî gelê xwe pîroz dikin. Spas. Belê Bêrîtan ji xwe niha hûn dibînin dixwazim hinekî dîmenan hevalê me Loran bide. Li Van deveran ji xwe kon hatine vegertin di bin van konan de ji xwe wek me gotî hem pêşengeha pirtûka hem şêwekarî wênexêzî hem çêkirina xwarinê li vê derê tê kirine yanî mehrecaneke pirrengî ye ku gelek beşên wê hene ji xwe beşiya wê sereke jî ji xwe hunerî û komkirin û çanda gelan e yanî kesên ku me nerînên wan jî digirtin kesên ku me li wan guhdar dikirin jî ev yek digotin. Netewa Demokratîk bi ratiya salan bi projeya Rêveberiya Xweser bi taybet bi projeya Netewa Demokratîk ya Rêber Apo ji xwe ev çend sal in ku xelk bi hevdu re dijî. Beriya mehrecanên bi vî rengî ev peyamekê didin kesên ku dixwazin xelkê li vê deverê ji hevdu bixin, kesên ku dikarin projeya Netewa Demokratîk têk bibin. Mehrecanên bi vî rengî ji xwe dibin yek ji bersivên herî mezin li hemberî van tê kesên ku van hewldanan dikin. Ji xwe niha berdewam dike heyanî saet çaran wê berdewam bike ye. Hîna gelek komên hunerî hene, komên filklor hene. Her netewek ji her netewekê wê komek beşdar bibe ye. Dîsa jî koma cûdî ya stranan heye. Yanî mehrecaneke pirrengî ye ku îro roj li vê derê tê kirin. Ji xwe Rêveberiya Xweser û xelkên herêmê jî yên derdorê jî, meclis jî, saziyên Rêveberiya Xweser jî hemû beşdarî vê mehrecanê bûne. Gelek spas dikin nûçegihana me Cûdî Elî ku dikarîbû bi vî awayî behsa wê festîvalê kiriba. Hinekî agahiyên ku mêvanê te jî li gel me bi par vekir we gelek spas dikin mala we teva ava.